Em wek pêkhateya Tirkmen xelkê Sûriyeyê ne û bi awayekî resen di nava civaka Sûriyeyê de ne. Ji ber vê yekê hin tiştên me yên çandî di nav şaristaniya me de hene ku li Keleha Şamê ye. Ku ew jî di bingeh de ji şaristaniya Selçûqiyan e ku em wan wek bapîrên xwe yên Tirkmen dibînin. Îro em vê yekê bi nîşandana kelepûrê Tirkmenî derdibirin ku em ev demeke li parêzgeha Şamê û parêzgehên din li ser kar dikin. Komek tiştên me yên folklorî hene, wekî rêxisa komek keçan di nav koma kelepûrî ya folklorî ya Tirkmenî de. Yan jî lêdana bizqê û stran gotina hin hunermendan. Li kêleka vê yekê pavyoneke me ya duyemîn bi sponseriya Encûmena Tirkmenî ya Sûriyê heye, ku her roj piştgiriyê dide sazî yan jî komeleyek ji wan komeleyên ku bi zarokên xwedî pêdiviyên taybet re kar dikin. Ji bo danasîna xizmet û çalakiyên wan ên ji bo zarokên xwedî pêdiviyên taybet. Pêvajoya entegrasyonê gelek baş e lê armanca me ya îro ew bû ku em xizmetên saziyên civakî yên ku bi xwedî pêdiviyên taybet re kar dikin nîşan bidin û şahî û kêfxweşiyê bixin nav dilê zarokên me yên ku serdana pavilyonê dikin û zarokên xwedî pêdiviyên taybet. Îro pavilyoneke me di Festîvala Havîna Sûriyê de bi navê Navenda Sedaa Taybetmendiyê heye. Komek çalakiyên me hene ku em ji bo komeleyên taybet bi xwedî pêdiviyên taybet re li dar dixin. Nêzîkî hemû komele ji aliyê Navenda Seda ve ji bo beşdarbûna vê festîvalê hatin vexwendin. Her roj komeleyekê diyarkirî bi me re heye ku em ji bo zarokan çalakiyan li dar dixin, wek nexşandina li ser rû, çalakiyên liv û tevgerê. Rengkirin û her tiştê ku bi zarokan ve girêdayî ye, li gel pêşkêşkirina hin diyariyên biçûk ku dikarin şahiyê derbirin. Wek ku hûn dibînin, festîval rastî pêşwaziyeke gelek mezin tê, bi taybetî ji aliyê zarokan ve. Em bi giştî giringiyê didin zarokan û bi taybetî jî zarokên xwedî pêdiviyên taybet.